Ziman û nasname Siyabend Aslan. Ziman di jiyana mirov û civakan de xwedî roleke bingehîn e û her wekî amûreke ragihandinê ye. Bingeha avakirina nasnameyê ye jî. Mirov di nav cîhaneke watedar a ku bi rêya ziman tê afirandin de ji dayîk dibe. Ev qada watedar şêweya têkiliyên mirovî û têgihiştina cîhanê diyar dike. Ji dema ji dayîkbûnê pê ve mirov bi rêya zimanê ku wekî navbênkarekî çandî û civakî tev digere, kesayetî û nasnameya xwe ya taybet ava dike. Ziman mîna neynikê ye ku sînorên têgihiştina mirov a li ser cîhanê û xwe xêz dike. Di vê pêvajoyê de hebûna mirov wekî sûjeyeke axîver di nav têkiliyên nav sûjeyî de teşedigire. Heta ku mirov bikaribe cîhana xwe ya hundirîn bi rêya zimanî bîne ziman, ew dikare hebûna xwe bi wate bike û bi vî awayî hişmendiya xwe ya cewherî bi dest bixe. Di vekolînên felsefî de ziman her tim wekî çalakiyeke afrîner tê dîtin ku hebûna mirov di nav civakê de diyar dike. Zimanê mirov sînorên kesayetî û nasnameya wî ye û ev pêvajo bi rêya çalakiya axaftin û guhdarkirinê di nav diyalogeke berdewam de pêk tê. Ji aliyê dêrûnî ve parastina zimanê mîrateyê ji bo tekakas xwedî giringiyeke mezin e. Dema ku mirov ji zimanê xwe yî dayîkê dûr dikeve, ev rewş dibe sedema krîza nasnameyê û hesta yê din di nav civakê de kûr dike. Jaspal 2009 di lêkolînên xwe de balê dikişîne ser stratejiyên ku mirov li hemberî gefên li ser nasnameyê bikartînin. Mirov hewl didin bi rêya ziman hesta taybetmendiyê û bi xwebaweriyê biparêzin. Di asta civakî de ziman wekî nîşaneyeke aidiyetê tev digere ku koman bi hev vegirê dide û sînorên di navbera komên cuda de xurt dike. Ev nîşaneya aidiyetê carnan wekî nasnameyeke sembolîk jî tê dîtin. Mînak di doza netewperweriya Galî de tê dîtin ku mirovên bi zimanê Galî naaxivin jî vî zimanî wekî sembola herî mezin a cudayiya xwe ya ji îngilîzan diparêzin. Galler herêmeke li başûrê Rojavayê Brîtanyayê ye ku gelê wê xwedî koka keltî ye û zimanê wan ê resen Gallî Welsh he. Her wiha ziman dikare nasnameyên binçandî ava bike ku têde ciwan bi rêya bikaranîna zimanekî taybet xwe ji komên serdest an jî ji nifşên mezin vediqetînin. Her zimanek wekî hafızayeke kolektîv tecrübeyên hezaran salan ên civakan di nav xwe de vedihewîne. Şertên avhewayê, taybetmendiyên erdnîgarî û bûyerên dîrokî rasterast bandorê li ser ferhenga zimanekî dikin. Kapagan balê dikişîne ser vê yekê ku her civak tecrübeya xwe ya dîrokî di nav peyvan de vedişêre. Bo nimûne di zimanê erebî de ji bo peyva dewe û di zimanê Eskîmoyan de jî ji bo peyvên berf û qeşayê bi sedan peyvên cuda hene û ev rewş nîşan dide ku ziman çawa bi jiyana rojane û tecrübeyên dîrokî re girêdayî ye. Ziman dîrokê ji dubarekirinê derdixe û wê dike çalakiyeke hişmendî. Wendabûna zimanekî wendabûna vê hefzayê bi xwe ye. Dema ku zimanek dimire, çand, dîrok û nasnameya wê civakê jî tu jî metirsiya tunebûnê dibe ku ev pêvajo di lîteratûra akademîk de wekî zimankujî tê binavkirin. Dema ku em li rewşa zimanê Kurdî dinihêrin, polîtikayên têrkirinê yên netewedewletê hewldana nasnameyeke yekpare ya li ser bingeha zimanekî tenê ava bikin. Qedexeyên qanûnî yên wekî Qanûna Hejmara 2932yan ku heta sala 1991 axaftina bi Kurdî li ciyên giştî qedexe dikir, bandoreke giran li ser pêvajoya asîmlasyonê kiriye. Ev zext û qedexe bûn sedem ku nasnameya Kurdî bêhtir polîtîze bibe û li hemberî asîmlasyonê berxwedaneke xurttir a li ser hîmê sembolên etnîk derkeve holê. Dewletê zimanê Kurdî wekî gefeke li ser yekîtiya neteweyî dît û ji ber vê yekê perwerdeya bi zimanê dayîkê hîn jî wekî pirsgirêkeke mezin li pêşiya Kurdan e. Tevî ku piştî sala 2012yan mafên mîna dersên bijartî hatin dayîn jî bi awayeke sembolîk astengiyên bürokratîk û girtina saziyên zimanî yên piştî sala 2016yan pêvajoya geşedana zimanî lewaz kiriye. Ev rewş di heman demê de bandorê li ser derfetên wekhev ên perwerdeyê jî dike û dibe sedema neheqiyên civakî. Têkiliya ziman û olê jî beşeke din a girîng a avakirina nasnameyê ye. Zimanên pîroz ên wekî Erebî, İbranî û Latînî di formeke din de tên parastin da ku pîroziya metnên dînî û yekîtiya bawermendan ji guhertinan were parastin. Belavbûna baweriyan bi rêya van zimanan pêk tê û parastina van zimanan dibe sedema xurtbûna hesta yekîtiya dînî.
Mînakde Îslamê de erebî wekî zimanê wehyê xwedî statûyeke taybet e û ji bo parastina rastiya peyama dînî zimanê erebî yê klasîk bi sed salan bê guhertin hatiye parastin. Bi heman awayî îbranî ji bo parastina nasnameya dînî ya cihûyan roleke serekelî stiye û piştî sed salan wekî zimanekê neteweyî hatiye vejîn. Parastina van zimanan her wiha prestîj û xwegihandina zanînê di destê polên dînî de dihêlek û ev yekî bandorê li sazûmana desthilatdariya civakî jî bike. Di navbera ziman û nasnameyê de têkiliyeke dînamîk, kûr û herikbar heye. Ziman bingeha herî bingehîn a hebûna mirovî ye. Parastina her zimanekê di heman demê de parastina cureyekê taybet ê dîtina cîhanê û rûmeta mirovî ye. Civakên ku xwedî li zimanê xwe derdikevin di heman demê de xwedî li rabirdû û dahûtiya xwe derdikevin. Polîtîkayên zimanî yên berfireh û dadmend ji bo aştî û hevjîna civakên pirçandî hewcedariyeke pêwîst e. Ziman mafekê mirovî yê bingehîne û parastina wî berpirsyariyeke kolektîv e ku rasterast bandorê li ser azadiya fikir, raman û rûmeta jiyana mirovan dike.